Amûdê li bajarê Xonqatê ye. Astengî ne girîng e. Ji bo dermanan peyda bikin sînora derbas dikin. Ez Evîn Şêxmûs min ji we raportek li ser belavkirina dermanê tûpişka û kêzika li Amûdê ji alî komela bi hev re ji bo Amûdê û Belediya Amûdê re hazir kir. Li bajarê Amûdê havîn hat bi germek pir bilind û piştî rahiştina mûsima gelek kêzik peyda bûn. Gelek gilî ji welatiyan jî çêbû. Ji ber ku hikûmeta me îsal ti derman bela nekir. Saziyan bajarê hola wan ku çarakê ji van welatiya re bibînin. Komela bi hev re ji bo Amûdê, Me'an li eclê Amûde, Karîbû derman peyda bike û bi alîkariya saziyên di vî dermanî bela kir. Em çûne cem komela bi hev re ji bo Amûdê û me pirsî ji kengî de ev derman anîne û çi helwestê xelkê jî ware ye. Berî şixulê sibûhkê hat. Teban ji zû de me anîbû û me kirrîbû li Kurdistanê. Hudûd hat girtin û piştî hudûd hat girtin me li wê de ji me re şandin cihê min ez hatim ji me re şandin bi yekî re yekî wextî bidiziya. Bi zorê heya min çû me diriya yani bi dextê re ji me jî stend. Ez ji roja înê dem diwezeînin sibê û êvarî. Sibê saet neh heyanî 12 yek heya xelas bi bermîla me û êvarî pênc heya heft. Şekil am xel gelek tên xel gelek tên ser. Me gotibû divê zarok neyên em nikarin bi zaroka ava ê wilo hûn dibînin. Zarok yê wilo tên em bera wan din yekî din tê û û hinin hene û hinin hene cira wan nexweşî yanî hene meselen yekî ji min re dibê dibê dêla saeta wan nexweş. Berê em bidên yani got dêla saeta wan nexweş. Yek hinek ji me re pev diçinin û bes gelek em tecawibin yanî. Û ev karaya wê ne sehil baya ku saziyên din bi wan re alîkarî nekirbaya. Û ji van saziya Belediya Amûdê bû. Her sal pere ji muwazena me dibirrîn û hikûmetê derman ji me dişand. Par jî hinek birrîn dor 300 hezarî bes nikarîbû ji me re nikarîbû baniya. Taban me dixwest tim em derman bela bikin yanî anka. Bi nisbet vî dermanê tûpişka û her tiştê evê heywan meywanê evê dikevin mala. Xortin ji Amûdê hatin ku em karin hinek derman biemînîn ji dervî Sûrî. Taban ew xortana jî ji Amûdê ne û ji Amûdê li kar dikin. Em gelkî kêfxweş bûn yanî. Me goya bo hûn bînin em ê jî misaeda we bikin em ê alîkar bin ji we re bê belakirina wêna. Û me kaxez jî da wan ji bo got ser hudûd re derbas bin bi navê Belediya Amûdê. Anîn me got madam we anîye em bêvînin ku em û hûn her du em hevpar bin tê de û em karibin li bajêr kiştikî bi hevdûr bela bikin. Me gel heşt Me 16 cî di bajêr de danîn ji bona ku em bela bikin. Û vê komelê jî ji me re ekidand bi alîkariya ku Belediya Amûdê bi we re da. Beledî kêfa xwe gelkî anî û gava me anî jî yanî seyara xwe xist xizmeta me û umalê wan xizmetê bin xizmeta me de ne. Dibê tu çilo diwezî îşê me neşêyî. Bes bernamej wan nivîsî tu betiber ew taxê ji me bêtir nas dikin. Em gelkî em dibên zaroka neşînin. Zarok ew zaw em nikar ba em tên nerin zarok ji mezna bêtir tên. Zarok belkî ewelen fêm nakin nizanê çi mana jehrê belkî biceribîn vexwin. Belkî necawî û bavî ew şan dibin. Gelek welatî ji vî dermanî razî bûn. Lê gelek welatî jî kêmasînê di vî dermanê de dîtin. Ev dermaneya istemal kir piştî min bir bi du roj de taban min istemal kir. Gelekî baş bûn û tu pişt kuştin bes wilo îcabiya wê ne gelekî feal bû ne xurt bû yanî Gor tesewura min digot ji wilo xurtir bi bes ne li wê nerîna min bû. Miletê me gelkî bi kêf dibe wexta dibîne saziyê me bi alîkariya wan de radibe û saziyê me jî wê gelkî bi kêf bin wexta ku milet jî weke wan bike.